Em hinekî li vir şorê bikin. Abla ji te re merheba nav te xêr. Merheba navê Sebhê. Xaltiya Sebîha. Li vî gundî taybetî ku vî gundî heye wele jin he pir jîr in. Her herek karek dikî. Yek motorê diajo, yek bîsklet diajo. Erê herek tiştekî. Tu jî ev çi ye ya ku em li ser niha? Erebê. Ereba Bergîre bergîre erê. Erê berê pê cit pê bergîre cit dikirin û bi erebe şala dikirin. Ci oş dikirin, îş dikirin, kor dikirin. Te jî pê kar kir bi vî? Lê îşte Guhemedê. Baxçe zevî û diçûn me pê tişt danî. Bîstana giha dihanîn ji naxirê re. Hinka pê çi dikin? Hineka îşte giho pê bi bergîre cit dikirin. Bi erebe pê diçûne çole genim dibirin cit dikirin, toxim direşandin. Em bêjin ke tu ji kêfan ji xwe re kar tune tu dike herî gundekî dîn. Hinekî ji xwe re herî mêvaniyê rûnî. Tu dîsa li vê erebê siwar dibî pê terî wekî taksî ye. Bere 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 taksî tune û va erebe bi taksî me û. Eh taksî bû. Va jî ew dîreksiyona me û. Jinê vî gundî hemû vê zanin bajon yanî Zanin zanin hîn hoyla gî do zanin. Hîn hala gî zanin. Erê yek erebe xwe heyî hene. Erê yek erebe xwe tune dîsa ev heye. Erê yek erebe xwe heyî heye yek tune taksî xwe heye îşte peyê xwe heyî gî xwe heye. Pê bare xwe dibin bare torba bidî ser vê torbê genim yê tiştî yê be. Erê erê. Yê kayê. Dua dua. Yê gîha. Erê gî gî gî. Her tiştekî yê pê bikî araba ye. Erê gî pê dikir. Ê Ya ya xweş ew e ku hûn bi xwe diajon. Jin bi xwe vî karî dikin yanî. Ê noyê taksî diajone jin mo. Ya na erê ew tiştekî din e lê hûn karê gund dikin hûn vê jî diajon ev jî tiştekî xweş e yanî. Wele aha ew jî înat dike bê ez narim. Bi xatirê we temaşevanên hêja em diçin.